Dema we xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM. Em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê dibêje eger tu ne gul bûyî ne bi strî jî. Wateya vê gotinê çi ye? Ji xwe niha em li navçeya Dirbêsiyê ne, em ji welatiyê xwe nas bikin ka çi wateye didin vê gotinê. Merhaba. Ehla û sehla ser çavê min. Çawayî baş î? Wela sax û rehmetî bavê we. Hûn çawan in? Sax bê gelek spas em karin te nas bikin. Ez Merwan im. Merwanê Heşarê ji Dirbêsiyê. Ser sera ser çava birayê Merwan tu çi karî dikî? Xwedê em bi ber mihelê nin. Mihela çi? Xwedê mihela qiteyê kehreba nin. Ê seyarayî. Ê çawa ye şixulê we çawa ye? Wela sax bê. Tu zarokê xwe sax be elhemdulillah. Wiha rojiyê ber çawa yî? Xwedê baş elhemdulillah îdare yî. Hebkî kirîn û firotin hindik e bes elhemdulillah îdare yî. Elhemdulillah ale kulli hal. Gotek me pêşiya heye birayê Merwan. Dibêje eger tu ne gul bûyî nebe strî jî. Wateya vê gotinê çi ye? Wateya wê yanî te xêrek bi yekî kir baş e û te xêrek bi yekî nekir te xerabiyê jê nexwaze tim înşallah me re xêrê ji xwe re bixwaze ji xeynî xwe jî bixwaze înşallah û me re ti carî a nebaş ji kesî nebêje. Wî saet xweş bê, saet xweş bê, gelek spas. Ser çavê me alo selo jî were. Sağ be. Merhaba. Ehlen ve sehlen. Çawayî baş î? Sax bê. Em karî te nas bikin xalo? Walla ez navê me Elî Silêman ji Xinamiyê. Ser sera ser çava. Tu hatiyî vê derê li sûkê çê? Xwedê ez hatim li rojî û em hatin ji bo qirada bo kel û pelê malê. Tu rojiyê çawan rojî çawa ye bi te re? Rojî em digirin elhemdulillah û. Dinya xweş e cew xweş e ne? Xweş e. Bes tedel me kirin mitorê me li haciz sekinîn em bi meşê tên û qirada dibin em heya der haciz meşê kîlometrekê welleh tedel me kirinê. Xalo got teng me pêşiya heye. Dibêje eger tu ne gul bûyî nebe strî jî. Mana vê gotinê çi ye? Welleh tiştê em zanin yanî tu nikaribi menfîetê li min bikin bi zeretê jî li min nekî. Em werê jê fehm dikin. Yanî wextê tu nikaribi qenciyê min bike xerabiyê nexşûnî. Xerabiyê jî neke. Ev te gelekî spas dikin saet xweş bê. Ser ser çavê min ya. Sax be. Merhaba. Merhaba ser çava. Çay baş. Sağ ol Xwedê ji te razî be sağ ol elhamdulillah. Em kare de nas bikin. Hesenê Misto naskirina bavê Riyad. Dirbêsiyê. Ser sera ser çava. Merhaba ji te re jî Apo. Hele ser çavên birazê hele sehla selam. Çay baş. Xwedê emrê we dirêj bike, Xwedê we biwefqîne. Sağ be Xwedê ji te razî be. Em te jî nas bikin? Hec Îsa layê Silê Ehmed kê ji Xenamiyê me. Ser sera ser çava gelkî bi xêr. Rewşa we çawa ye, siheta we çawa ye baş? Elhamdulillah ji fedla wî re sağ ol. Elhamdulillah. Tu jî baş? Baş elhamdulillah saxiya we elhamdulillah. Sağ bin. Apo gotek me pêşiya heye. Dibêje heger tu ne gul bûyî ne bi strî jî. E. Ha mana vê gotinê hûn dikarin ji me re bêjin. Ê wela çiqas ji me re bê me re qenciyê bike me re xerabiyê bi kesî neke. Me ji bo çi me re xerabî xerabî ne baş. Navê wê xerab bû. Qencî baş. Ferqa gelek heye. Qencî û xerabî gelek heye. Lê me re tim qenciyê bike û başiyê bike û camêriyê bike nav miletê xwe nav gelê xwe de. Û tu Apo çi dibêjî? Ê me re qenciyê neke divê me re xerabiyê jî wan neke axeyo. Saeta we xweş be. Wey ser serê min saeta we jî xweş be. Jî xweş be saeta we jî xweş be ser çava. Xwedê emrê we dirêj bike. Ser çava. Ser serê min sax bin. Gelek spas. Sax bin. Sax bin. Belê temaşevan û guhdarê me li vê derê gera me bi dawî bû bi gotina ku me hazir kiribû ji gotinên pêşiya. Gotina me ji bo îro ev bû, dibêje eger tu ne gul bûyî ne bi strî jî. Wateya vê gotinê heger te xêr bi kesî nekir. Yan jî te qencî bi kesî nekir, bera xerabiya te jî pê neyê. Li vê derê em xatirê xwe ji we dixwazin heta xelekek din bimînin nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.